Ev heftiyeke Ukrayna dibin êrişên dijwar dabû. Sersivîlan û binesaziya li paytext Kievê û li seranserê welatî wekî vê êrişê ya li bajarê Mykolaiv li başûr. Wezareta Berhevaniyê ya Brîtanyayê piştrast kir ku hêzên Rûsî dronên Îranê yên şehîd 136 ji meha tebağê êre ve bikartîne û ew ti êrişên hûwane yê vên hefteyê de hatine bikarînan. Peyvdarê Civata Evlehiya Netewî John Kirby bu dengê Amerîkayê ser dronên Îranê axivî. Me dizanî got ev dron dê bikevin meydana şer dema got me bi eşkerî got got Rûs ji bo kirîna wan diçin Tehranê. Em dê bibînin ka wan çi bandor heye lê eşkere ye got ew xwediyê şiyanên gujerin. Kirby got ku Amerîka û hevalbendên vê yên NATOyê sîstemên berhevaniya esmanî bû Ukraynayê dabîn dikin, da ku bersiva êrişên Rûsyayê bidin. Pisporekê gote dengê Amerîkayê ku dibe ku sedemeka pratikî hebe ku Moskwa ji bo dronan berê xwe dide Tehranê. Dibe ku çekên vî yên nûjentir diqede, vî bi tonan gelek çekên kevin yên Sovyeta berê û çekên Rûsî wekî bombeyên kevin hene û ihtimal e ku ev neçar bimîne ku van çekan bikar bîne. Pisporekê din jî gote dengê Amerîkayê ku balkêşe ku Îran tev li şerê Rûsyayê li dijî Ukraynayê dibe. Ji sala 1979 de û vir de ev cara yekem e got em Komara İslamî ya Îranê dibînin got bi vî rengî dikevin operasyoneke din bi leşkerî. Me heta niha ev yek dwarê alîkariya dewleteke din ya serwer de nedîtibû. Îran gelekî çalakê di herêmê de û piştevaniyê dide komîkên şerê wekaletan wekû Hizbullah û yê din jî lê li vir Îran piştgiriya Rûsya dike. Ev ne asayî ye, ev tiştekî nû ye. Alex Watankay gote dengê Amerîkayê ew bawer nake ku dabînkirina Îranê ya dronan bo Rûsyayê bandorek bihêz ser hevildanê Amerîkayê yên ji xwe rawestandî yên vejandina rekeftina navûkiya Îranê bike. û wî got ku Tehran hevil dide ku hevkariya xwe ya digel Moskowayê wekî ne girîng nîşan bide. Ew naxwazin bête dîtin got ew beşdarî vê pevçûnê dibin ji ber got ew ji raya giştî ya Îranê re nîgeranin got pir li dijî êrişa Rûsyayê li ser Ukraynayê. Di daviya meha borî da Serokê Ukraynayê Volodymyr Zelensky bikarînana dronên Îranê bo êrişên ser welatê wî şermizar kir û hejmara karmendên dîplomatîk yên li balozxaneya Îranê li Kievê kêm kir. Raporta Cindy Sain, Ceto Özel, Dengê Amerika, Washington.